Vara Perxudres Podcast'te. Armanc Dayan û Zeynep Sultan adlı bi heyecaneka hez û hurmetê da li notên di destên xwe de dinêrîn. Wan berî program dest pê bike şîrên şarê şêrgele Arjan Arî cara dawî dîsa careka din dixandin ku nola ku zanibûnî şêwan zor e li pêş bisedan kesên ji derdora kültür, sanat û edebiyatê. Müzisyenan, ressaman, şair û nivîskaran, medyakaran, silavên sivik, silavên li hev rasatinê, silavên germ, silavên sohbetên sosyal medyayê li hev didan û li benda destpêka programê disekînin li ser nigan. Çünkü hema bêje nola her programa me vê programa me jî tam di wextê da dest pê nedikir. Li ser suretan awir hinekî ji vir hinekî ji wir taliya talî bi tevkariya weşanên sor û şaredariya bajarê mezin a Amedê şîrek li devê Armanc Dayan yek lê Zeynep Sultan adlı dest pê kir programa Bîranîna Arjan Arî. A pêşî pêşangeh bû. Beritan Aykut, Besna Acu, Dilan Yel, Ercan Altuntaş, Evin Çiftsüren, Fatime Ece, Hasan Basri Ankut, Hüseyin Kaplan, İknur Çağır, Nuşen Özün, Özlem Yıldırım, Pira Botan, Şevin Yel û Yusuf Can Sadık bi resim, animasyon û hunerên işên bi şîrên Arjan Arî dagirtî pêşkêş dikirin. Di qelebalixê da fersen çêbû min bi wan çendekan ra ser eserên wan û ser meyl û muhabbeta wana bi Arjan Arî ra serpilkî sohbet kir. Hüseyin Kaplan mesela digo ew şîra Arjan Arî ewa bi navê li hezê digerim tê naskirin pir tesîr li wî kiriye û wî xadaya ber xastiye ji bo vê şîrê xusûsî animasyonekê çêke. Şevîn Yel digo ez li goristana Yeniköyê li goreka enteresan rasatım. Ez çûm min nihêrî li ser kevirê gorê Arjan Arî nivîsîne. Min ew li gorê nas kir. Paşê min şîrên wî xandin li vîdyoyên wî nihêrî. Min dî destên wî jî şiîrin. Loma min xast ez resimên destên wî çêkim. Evîn Çiftsüren digo ez li ser resimên agir têda dişoxulim. Loma jî şîrên Arjan Arî evên agir têda bala min dikişînin û bi resima xwe agirê li dora dara ber û raber dikir. Bi wê gotina Arjan Arî çi kiribû, çi bû gunehê dara ber û Nuşen Özün jî digot ew şîrên Arjan Arî ji müzikan dibihîse di eleme û nîşan dida ku wê resima xwe li gor rîtma müzikê bi tiştên ku şîîr û müzikê anîne bîra wê çêkiriye. Fatime Ece, Yusuf Can Sadık û Besna Acu jî behsa çîçek û çiya behsa barên di şîra wî de dikirin û digotin ew şîrên wî nêzîkî hunerên xwe dibînin. Li du pêşengehê sînevîzyon hebû. Di sînevîzyonê da Murat Bayram digot Arjan Arî tevî temen û heybeta xwe mezin dostê gêncan bû. Rizgar Elegez di ser serdana wî ya li panosê ra behsa tesîra wî ya li şîrê dikir. Ömer Dilsoz digot kirasê helbestê li bejna wî dihat. Bilal Korkut digot Arjan Arî kaniye û digot ez tim tî ji wê kaniyê vedixwim. Zülküf Ergün digot Arjan Arî zimanê devkî modernîze kiriye. Ömer Fidan digot Arjan Arî dixwast cewaba wê şîra cegerxwin bide. Şîr û pirs kî me ez? Şêmûs Kurt bi keder digot wî Arjan Arî di saxiya wî da nedîtiye, nas nekiriye û digot çito ku hinek şair wextekê li du Ehmedê Xanê Xanî neseb bûn, niha jî hinek şair li du Arjan Arî Arî nesebin. İrfan Amîda digot Arjan Arî pireke deriyê nû vekirine û temsîleka xurt kiriye di şîrê da. Xwişka Arjan Arî Necla Akay jî digot ez gelekî bişansim ku ew bi tenê nebirabû, xwişk bû, dayîk bû û heval bû jî. û li taliyê Berkem Bereh jî digot Arjan Arî ne serê çiyayekî bû, çiya bixabû. Li ser sahneyê Amerîkayê Sêdikayê û Rojat Turgut behsa pêşbaziya bo şîran kirin û gotin ku tevî zorî û zehmetiyan jî êdî mektebeka şîran heye û şairên li du Arjan Arî şairên nû derdixin. Zeynep Yaş di axaftina xwe de bi xatirayên xwe çû sala 1996 çû Neçemeya İzmirê. Wan çaxên ew xwendekara üniversiteyê bûye û wê Arjan Arî nû dîtiye. Detayek jî da Zeynep Yaşê got Arjan Arî ji bamiyan pir hez dikir. Remezan Alan ji ber nexweşiya diya xwe nehatibû programê, lê mesajek şandibû. Di mesajê da Remezan Alan digot ew bi programên wanî pir şaye ku pê dibîne ku qedrê qelemê tê zanîn. Edebiyat ne bê palûpişt e. Beşdarên atölyeyan sertîfika standin dura li ser sahneyê. Dura jî bi moderasyona Rêzan Diljen, panela Sidik Gorican, Doktor Roger Acun û
û Rêdur Dicle hebû. Sîdik Gorîcan behsa xatirayên Arjan Arî kir û got ku herçi qas ew bi şariya xate naskirin jî metnên wî din jî rindin. Doktor Roger Acun got poetîkaya Arjan Arî ji gotinên folklorîk dinizilin û got ku kesê ku kurmancî baş nizanibe nikane ji şîra Arjan Arî fehm bike. Li gor Doktor Roger Acun eger wanî here dibe ku em çend salên din mecbûr bimînin ferhengokan deynin dawiya kitabên Arjan Arî. Dîsa li gor Doktor Roger Acun şîra Arjan Arî parnesyen û romantîk e û wî bi metoda dadayîstan şîr nivîsîne. Kelimeyên xwe pêş da berê bêlikirine yanî. Rêdur Dicle jî behsa bîr û hafizaya Arjan Arî kir û bi metneka bi mecaz û metaforên wî dagirtî silavek li şîra wî da. Sala 2025 xelata şîrê bi neşîne belkî hinek gewr Mehmet Çalışçı stand û xelata Rûmetê jî kardeş türkülerê. Dura berê Agît Işık li sahneyê bû bi tevkariya Aydın Ekin. Agît Işık şîrên Arjan Arî berkem bere û Mellayê Bateyî li müzikê xistin. Mellayê Bateyî digo naçim meclîsa bê saz. Qê min ez jî êdî nediçûm meclîsa bê şîr. Dura kardeş türküler hat ser sahneyê û bi müzikên ji rengên cihê final li şevê anî. Program qediya ez ji salonê derketim. Bi tariya şevê ra mijeka payîza berzivistan da ketibû dilê Diyarbekir. Serê min xaş bi şîrê hêviyên min geş ez çûm li Anıt Parkê rûniştim. Dawerim ser hiş û hemdê xwe. Min vekir li kitabê nihêrî. Neşîne belkî hinek gewra Mehmet Çalışçı. Şair bû. Li pêş çi digo, li paş çi digo nizanim. Mij bû. Min dî şair bû. Min dî şîîr bû. Digo bikim şahî, bikim heyat, bikim reqs. Şeveka arjenîka min nedixwast werim ser hiş û hemdê xwe. Na. Qetiyen na.